Zimanê Kurdî di çarçiva Komara Sûriyê de ji demara gihandina wê ve di salên sihî de nekete warê fêrkirina akademî û ne jî dibistanan de. Tevî goşeweyê nivsandina nûjen a bi tîpên latînî ji hêla Kurdên Şamê ve pêk hatiye. Li ser destê Mîr Celadet Bedirxan, ko îro bêhtirî 8 sedî ji Kurdên cîhanê van tîpan bi kar tînin li gorî gelek zimannasan. Her wiha hatina gelek serok û serkirdeyên Kurd li ser desthilatdariyê nebû sedem ku ev ziman bibe zimanekî fermî di dewletê de. Piştî hatina rejîma Baas, rewşa ziman kete pêngaveke aloz de. Ji ber ku Baas ne tenê pênasîn bi zimanê Kurdî nekir, lê belê ew qedexe jî dikir û bi gelek şêweyan şerê wî dikir. Bi taybetî di herêmên Kurdî de, tagha asta go komîteyek hate damezrandin bi navê bicihkirina zimanê erebî û ji bo pêkanîna vê yekê ji mara dibistanên seretayî di herêmên Kurdî de ya herî bilind bû li ser asta Sûriyê bigiştî. Tekez go arman ji wê bi erebkirina zimanê zarokên Kurda bû. Piştî şoreşa Sûrî dest pê kir, rejîm zext li ser Kurdan bigiştî kêm kir. Û wisa derfe çêbû go gelek rêxistin û partî dest bi fêrkirina zimanê Kurdî bikin, lê dîsa nekete warê fermî de. Ta go rêveberiya xweser ew xiste korsên şagirdan di dibistanan de, lê ev yek ji hêla partiyên enekesê û hin layanidin ve nehate pejirandin. Û li gorî wan ko ev kors girêdayî ramana layanekî ne, û ji hêleke din ve xwendekarên zimanê Kurdî dê ji zanîngehan bêpar bimînin. Lê rêveberiya xweser wisa bersiva wan dide ku mafê zarokên Kurdan e ku bi zimanê dayîkê bixwînin. Û di navbera van nakokiyan de neyînî û erêniya vê gavê di pêşa roja vî nifşî de dê diyar be. Îmad Kurdo, Orient News.